Doktor Ebdurehman Xelîl siyasetmedarê Kurd. Doktor dem baş beriya hemû tiştekî. Kongreyê çardehan yê Partî Demokratî Kurdistan îro bi dawî hat bi şêwe û aliyetekê hate encamdan yanî gelek çav li ser bûn ku serok bi xwe amaje pê kir ku partî parçe bibe, kongir bi ser nekeve, şikestê bêne kongir lê serok di nama xwe de bi eşkere serokxweşî li hev kir. Serkeftina vî kongreyê partî çi wateyeke wê heye li ser asta Kurdistanî? Tevaya parçeyên din yê Kurdistanê. Kerem ka. Belê, beriya hemû tiştî silav û rêz ji te û hemî karmendê arkê re û ji hemî guhdarê temaşeyê we dikim. Gelek spas. Wextê ku em behsa Partî Demokratî Kurdistanê Iraq dikin an jî çi partiya heye? Divê wek panoramekî tarîxa vê partiyê bê pêşiya me. Ew gotinên ew cihê bi erebî dibêjin mihetatê wê sereke. Ew mihetat divê bêne em li ser bisekinin. Ji 46 ve heta niha. Divê em lê binêrin tê bîra me weke şerîteke sînemê Tarîxa Komara Mihabad. Piştî wê re çûna Nemirî Berzanî li Rûsya. Mana wî ya li Rûsya. Vegera wî ya piştî hatina Ebdulkerîm Qasim. Şoreşa Eylûlê. Şoreşa Gulanê. Beyana yazdehê Adarê. Îtîfaqiya Cezair. Pey wê re şerê ku çêbû di neqeba Iraqê û Îranê de, pey wê re em têne heta şerê ku çêbû şerê Enfala û ev bi heta tê hine timam bi tarîxa partî ve girêdayîne heta weke îro. Ev tarîxa ne ya tenê partî ye, tarîxa miletê Kurd e. Tarîxa şoreşa du şoreşên mezin yê ku li Kurdistana Iraqê çêbûne. Tarîxa wa pêşmergê ku dirahiştin birnoa xwe ji malê, tûrkê xwe dadigirtin diçûn serê çiya şer dikirin. Tarîxa va kesa ye. Tarîxa miletekî ye ev e. Ji ber vê yekê jî piştî hevqas sal wextê ku ev partiya hinê di dengdanê de bêhtirîn deng wek partî ne tenê ser mustewa Iraqê Kurdistanê tênê ser mustewa Iraqê tênê ev nîşana çiqas ev partiya hinê li ser rêbazekî baş e. Li ser rêbazekê rast û durist e. Çiqas vî miletî baweriya xwe dayê de. Em hêvîdar in ku ew partiyên me, ew kesên me yê Kurdistana Sûrî, ew xelkên Kurdistanî timam ê dibêjin em rêbaza Berzanî dimeşênin ne tenê bi gotin bimeşênin. Bi kar û bar bimeşênin ku heta milet bi wa bawer bike. Lê ino rêbaza Berzanî ne navek û ne kirasek e ku xelkê xwe bike. Rêbaza Berzanî xizmeteke ji barê milet dihilgirin li ser wê erdê di wextê tengayiyê de. Ew kes karê bêje ez rêbaza Berzanî. Ji ber vê yekê tu dinêrê ku niha dijminê Kurdistanê li her çar parça berê xwe didine Kurdê. Dijminê Kurdistanê û Kurda beriya hemû tiştî berê xwe didine vê partiyê û berê xwe didine Barzanî. Çima şerê hemî dijminê Kurda berê wa li vê de lê nû ew zanin ev der miheta herî reîsî ye ya Tevgera Kurdistanî tevî ne tenê ya Iraqê. Ji ber vê yekê em gelekî keyfxweş in ku ev kongre hinê bi ser ket û em hêvîdar in ku ev rêbazeha wê di destê wek ku Ala Rengîn Qazî Mihemed teslîmî Serokê Nemir kir, ev emanet teslîmî Serok Mesûd Berzanî bû. Wê ev emanet teslîmî dîsa wa kesên ku hêja ne vî emanetî hilgirin. Em pîrozbahiyê ne tenê ji endamê partiyê re dikin, em pîrozbahiyê ji hemî miletê Kurd re dikin bi serketina vê rêbaza hemî. Û zor spas ji we. Ti rola partî di naskirin, berevanîkirin di ber doza kurdî de li ser asta herêmî û navdewletî ti li ser baxwe. Yanî dîroka partî di vî warê de bi çi rengî bûye, çawa kariye dengê kurda bigihîne cîhanê? Mamosta, me bivê me nevê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq ji Elel eqel va sedsalê dawî ew bûa merkeza tevgera Kurdistanî timamî. Belê. Ser mustewa ser asta Kurdistanî û li ser asta herêmî û li ser asta cîhanî. Yanî li gelek cara, li gelek ciha dihate kirin wextin dihatin Kurdên me wextê ji hinekî beyanî re digotin em Kurd in nas nedikirin bes wextê digotin em Berzanî ne nas dikirin. Tê bîra min li vê tiştê hîn wextê em li Sovyet micarekî di kitêbekî de xwend yekî muxaberatê Sovyetî Yewmiyatê xwe nivîsand û rojanê xwe nivîsand. Tê de tiştek balkêş gelekî kete di serê min de. Tê de dinivîsand, me karî wek muxaberatê KGCB em bikevin nav dewletê mezin de. Me karî em bikevin di wextê Hitler de, di şerê wan de em bikevin heta bigihin qesra Hitler. Me dikarî bes Ew neh deh zila ew 50 şê zilamê bi Berzanî re hatî me nikarî em bikevin nav wan. Eva tenê cihê serfirazîk û serbilendayekî hewqasî sîqeta xelkê bi serokê nemir dihat û bi rêbaza wî û bi karê wî û xebata wî dihat. Û ji ber vê yekê jî anha em gelekî dûr nabêjin. Anha îro li kesê li dora me. Kesê di menteqa me de, siwan ji tirka bê wila ji fursa bê wila ji dijminê dora me bê, berê xwe didine kî? Beriya hemû tiştî berê xwe didine vê partiyê ji ber ku ew dizanin ev dere cihê merkeza tevgera Kurdistanî. Yekfî weke bi erebî dibêjin go ev bû go Serok Mesûd Berezanî cara ewil Di Bêt El Ebyed de bi kurdî gotina xwe got. Hêlane ku hêlane ku dengê Kurda bigihê li hemû cihê dinyayê. Ev ne hindik e. Me erê rast e zerfekî giran heye li ser Kurdistanê her parçekî taybetîk wê heye û em îhtîrama wê taybetiya her parçekî digirin. Bes me bivê me nevê ew dijminê Kurda berê xwe me timama dikine yek û merkez berê xwe didine partî û berê xwe didine rêbaza Berzanî. Ev kes nikare vê veşêre.